Rêberên Grûpa Heftan ên Demokrasiya herî bi hêz soz dan ku sizeyan li ser Rûsya tundtir bikin ji ber dagirkirina Ukrayna û berfirehkirina sizeyan da ku zêdetir karên pîşesaziyê bide ber xwe. Em ê bazirganiya elmasên Rûsî sînordar bikin. Elmasên Rûsî ne heta hetayê ne. Serokê Ukrayna Vladimir Zelensky ne endamê C7 e lê biryar e ku ew roja Yekşemê were civînê û beşdar bibe. Piştî beşdarîbûna wî di lotka Komkara Erebî de li Cedda Erebistana Siûdî. Ji bilî wê jî kesên din yên ku ne endam in hatine vexwendin weke serokên Endonezya, Koriya Başûr, Vêtnam û Berazîlê ku beşek in ji mêvanê vê lotkeyê. Ev jî tê ji ber pêwendiyê Serokwezîrê Japonê Fumio Kishida bi wan welatên li başûrî cîhanê re. Têgihiştina vê yekê ew e ku ew tenê nikare danûstandinek teng ya G7 ya li ser sizakirina Rûsyayê be. Ew pêdivî ne ku giftûgoyan berfirehtir bikin ji bo sizayên sîstematîk yên cîhanî li ser dagîrkirina Rûsî ve. Di dawiya hefteyê de wê balkêşiya rêberan li ser Çînê be da ku karibin girêdana aborî ya bi zorê ji bo bazirganiya alav û keresteyên Çînî kêm bikin. Heke lûtkeya geh heftan bixwaze mijara zora aborî gotûbêj bike, dibe ku pêşî giftûgoya fişara Amerîka li ser helwesta şeş welatên din bike. Rêberan serdana bîrdariya aştiyê kirin û kêlîkeke bêdeng li wir sekinîn ku ew nêzî Genbakudo me. Ev avahiya ku bi tenê li wir maye piştî bombeya atomî ya Amerîka li ser vî bajarî di sala 1945 de ku zêdetirî 130,000 mirov tê de hatin kuştin. Rêberên G7 soza girbestiya xwe ya bi pêkanîna cîhaneke bê çekên navokî dan û bang li Rûsya, Çîn, Koriya Bakur û Îranê kirin ku çalakiyên xwe yên navokî rawestînin. Ji raporta pestî Wîda Koswara, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.